هێزن یەپەگەیەن بسەر پارتیا پێدێڤە و پازە گروپên çekdariyên ser opozisyona Sûriye ve li ser çareserkirina kêşeyên texa Şêx Meqsûd ya Kurdan ya bajarê Helebê doh li hev kirin. Beriya du rojan pazda grûpên çekdar ewdeyeke operasyonan li dijî hêzên yepegeyên bi ser partiya PDV li Helebê dibin navê Lubeyke ya Oxteh gotê wateya em ê bi hewara te ve bên xweha min pêk anî bûn. Got daxuyaniyekê de ragihandibûn got hêzên partiya PD li Şêx Meqsûd jineke koçber girtine û işkence li wê kirine û bi zorê ji malê derxistine. Li gorî daxuyaniyeke hevbeşiya wê ewdeya operasyonan û hêzên yepegên bi ser partiya PDV got her du aliyan li ser çareserkirina kêşeyên texa Şêx Meqsûd li hev kirine. Li gorî wê daxuyaniya hevbeş got ew endamên YPG yên got jina Ereb li Şêx Meqsûd girtine û işkence kirine wê radestî komîta şerîya ewdeya operasyonên ketîbeyên navborî bên kirin, da kolîkolîn bi amedebûna nûnerên YPG û aliyên şerî bi wan re bê kirin. Her wiha li gorî daxuyaniyê got wê texa Şêx Meqsûd wekû texeke rêzgarkirî ya Helebê bêdestnîşan kirin û tu cudahî di navbera wê û texên din nîne. Ew tex nakeve dibin desthelata rêveberiya Xuseriya got PD û hevalbendên wê ragihandî. Daxuyaniyê her wiha tekezî li ser giringiya qedexekirina piştgirîna jinan di hundirê taxê de û her wiha her aliyeke opozisyona Sûriye dikare derbasî taxê bibe wekû wer texeke rêzgarkirî ya Helebê. Di dawiyê de jî daxuyaniyê eşkere kir got vê Partiya Yekîtiya Dîmokratîk PD hemû girtiyên Kurd û Ereb yên di zindanên esayişê de berde. Her wiha hewl bê dayîn da ku hemû girtiyên Kurd zindanên grûpên cudanên opozisyonê de bên berdan. û biryare got îro roja duşemê ew rêkeftin tê kefewarê praktîkê û divê di hema 5 rojan de hemû girtî bên berdan. Doh jî grûpên opozisyona Sûriyeyên got ew ewdeya operasyonan li Helebê pêk anî bûn gef li hêzin YPG yên bi ser partiya PD ve xwaribûn got ew wan endamên xwe yê got li jina Ereb xistine ji bo wan neyên radestkirin û Şêx Meqsûd wekû devereke leşkerî bê ragihandin. Texin Şêx Meqsûd û Eşrefiyê yên bajarê Helebê got piraniya neşteciyên wan Kurdin ji sala 2012 ve ji bo partiya PD û hêzin bi ser wê ve wekû deverên din yên Rojavayê Kurdistanê hatine radestkirin.